Belê hevalno. Ev 5 sal e karê înternet kafeya de me. Rastî bi zaroka re eleqedar im. Îşekî karekî gelekî zor e. Yek tê dibê ber guhka min kaye. Êdî tê dibe kamera min tune. Klavya min a şixulê. Bilgisayara min xerisiya. Zarok in dikevine. Û pere jî tê de tune. Min jî rabû hevalekî min hat ji min re got ma tu yenê ez sportê nas kim. Got na Quran ez nas nakim yenê sport çi. Min jî got baş e ka çekê behsa yê ka. Got wela vika li Îstanbulê 11 heb şûbê wa hene û gelekî gelekî karê wa jî baş e û kîtleya wa jî heye. Min jî got wela baş e. Min jî ez jî bi wa re ketime têkiliyê de. Min got ka ez jî dixwazim bibime yenî e-sport. Got baş e. Pêşniyara min jî ji we hûn jî zêrê jinê we hebin bifroşin deyn ji bavê xwe bistênin bikevine vê karî de karekî gelekî baş e. Yenî e-sport. Bayelî ka tê.